Meclîsa Bajarê Hesekê bi hevkariya Şaredariya Gel û saziyên civaka sivîl kampanyaya paqijkirina bajêr dane destpêkirin. Kampanya di bin dirûşmeya Em kolanên xwe paqij bikin û bajarê xwe bikin mînak hate destpêkirin. Di çarçoveya kampanyayê de îro taxa Eskerî ya li naverasta bajarê Hesekê hate paqijkirin û û dê her roja şemiyê xebatên wiha bêne pêşkêşkirin. Armanca kampanyayê berhevkirin û paqijkirina gemar û bermahiyên li kolanan û belavkirina çanda hevkariyê ya di navbera welatiyan û saziyan de ye. Meclîsa Bajarê Hesekê û Şaredariya Gel bang li welatiyan kirin ku tevlî kampanyayê bibin. Xwe saziyê me jî tevlê dibin bi wek karekî sereke Meclisa Bajarê ê Hesekê ye û şaredarî ye û li gorî wê jî hemû sazî tevlî vê kampanyê bûne. Yek jê pêşxistina çanda paqijkirinê a dinê jî ku em yanî karibin belavoka bidin xwediyê ê mala li vê derê ge bi awayekî nû kar di vî alî de bibe heta ku em karibin heta astekê ke em vê meselê yanî ne çareserî dawî yê jî ji xwe em pê zanin yanî divê civak bi me re alîkar be yanî çanda paqijbûnê bi rastî jî em li vê derê dibînin ev çopê ê ku bi vî rengî hatine avêtin li hemî derê her yek wê bê gemara xwe bîne bê ku têxe kîsekî bi awayekî Got, Yanî em vê çandê pêş xînin, wê bên bavêjin û bimeşin. Mêj ser çê dibin, gemar ser çê dibe. Ji dû van jî yanî nexweşînê xerab taybet em aneka li pêşiya yanî havînê ne.